Merheba ji we re xwişk û birayên delal, dîsa hesabê min hat girtin mixabin, nizam dawa çi li min dikin. Însanekî qêdê min reben feqîr û carcarkî hesabê wî digirin, emegê me çend meha wisa diçe beredayê bi rastî meriv hinekî aciz dibe yanî. Lê ez pir xemgîn jî ninim, lewra ez dizanim her halde wekî kelem bi çavê hineka re diçe ku bi grûb şîkayet dikin sayfa me din girtinê. Ez dikarim viya bêjim çiqa cara ji bo xizmeta min bikevin pêşiya min, astengiyê li min çêkin, bixwazin dengê min bibirin, ez ew qasa zêdetir zêdetir di doza xwe de bîr û baweriya xwe de tûj dibim. Yanî gavekî şûnda navêjim, gavekî pêş de davêjim. Ji wî ez dixwazim ev însanên me yên ku divên ez Kurd im û bi taybet jî ji ber ku ez bawermend im bêjî ez Kurd im û bawermend im, Misliman im, ehlî îman im, ez ji wan destekê dixwazim, alîkariyê dixwazim. Ji bo xatirê ez dizanim bi hezara însanên me yên di vir de, bi hezara însanên me yên di vir de bîr û baweriya me yek e. Wextê bîr û baweriya me yek e, gere em xwe sis nekin. Ha tiştekî heye, Kurd ji kurdîtiya xwe zêdetir, ji netewa xwe zêdetir girêdayê bi partî û rêxistin û serokê xwe wan in. Ê ku nahêle em werin cem hevdû jî ev ya ye. Lewra wextê bawekî îdeolojîk tu bifikirî, tu wê çaxê kê nêzîkî îdeolojîka xwe bibînî, îdeolojiya xwe tu çî cem wê. Ew çawa em bêjin Kurdên me yê kemalîst, Kurdên sosyalîst, sosyalîst û kemalîstê Tirka ji xwe re nêzîk dibînin çin cem wî, mîsal dibêjin. Ê sosyalîstê Iraqê jî wisa ne, ew jî sosyalîstê Ereba nêzîk dibînin çin cem wî. Dîndarê me jî, ew jî dîndarê wan ji xwe re nêzîk dibînin çin cem wî. Bi vê awayê hanê zeman derbas dibe. Bi esrekî li me wisa derbas bû. 4 sala carek hilbijartinek çêdibe, umûdekî me yê çêbe, em bêjin aha îja belkî Kurd tiştekî bi destê xwe xin, mixabin her 4 sal carekî him xeyalê me dişkên û him jî Kurd dîsa eynî li ser siyaseta xwe berîn. Were dewam dikin diçin. Mixabin bi vî rengê hanê Kurd xwe nagînin tu mexsed û mirazekî. Di vê hilbijartin hanê de jî bi qasî misqalî zerre ne destek didim kesî, ne umûda min ji kesî heye. Ew meclisa bi awayê Quranê jî min temsîl neke û bi awayê ku ez Kurd im bi Kurdîtî min qebûl neke, bi wî şeklê min temsîl neke, ciyê min di wê meclisê de tune ye, ez kesî jî naşînim wê meclisê ji bo xatirê umr û temenê siyaseta xelkê dirêj bikin. Bawerim em ji hevdu fehm dikin. Carek din em bi hev re nivîsa bimînin xêr û xweşiyê û hûn tev ser çava hatin.